Doktor Mehmûd Abbas, şîrovekar û nivîskarê Kurd ji Amerîka ji Teksas li gel min e. Doktor bi xêr hatî. Rêveberî daxwaz dike ku lijneyek komîteyeke lêkolînan ji aliyê Neteweyên Yekbûyî ve ji bo Rojavayê Kurdistanê were şandin. Li gor nerîna te ev daxwaz wê çiqas were bicîkirin? Silav û rêz kak Dilxîn ji te re ji bînerê Delal re. Bi taybet belkî gelekî astengî tê de hebe û bi taybet wê Tirkî li dijî wê bisekinî. Bes li gor îro yanî çarçova ê Rojhilatî Navîn ku dimeşê û hebûna Amerîka û metirsiya ku dikeve nav dewletî de di wê heremê de û li gor berjewendiya Amerîkî ez bawer dikim wextê daxwazîke halo bê kirin û heger Yanî xweşik ser vê sekinandin diplomasî ne Kurd pê re amade bibin. Ez bawer dikim wê Amerîka bi xwe jî piştgirtiyayê bike ji ber ku wê bike weke namekê ser wa axiftinê Erdogan yê ku dijî Îsraîlê pêk anîn. Ez bawer dikim îro Amerîka ji ber ku kar dike ne di warê leşkerî de piştgirtiya Îsraîl dike di kar dike di warê diplomasî de jî di warê siyasî de jî dike. Ev gava ha ku bê kirin teban wextê ku rêveberiya xweser xweşik pê ser bisekinê wê gelek armanca jî bînî. Weke pirsa de çiqasî wê wê ser bikeve ya na ev dikeve îdanekê bike çiqasî em ê bêjin yanî Amerîka çiqasî piştgirtiyayê bike ya çiqasî Tirkiye wê dijî wê bisekinê. Bes li vê derê wextê ku pêk hat wextê ku wextê ku em ê bêjin weka weka hêvîkê ku pêk werê. Ez bawer dikim Rêveberiya Xweser ne bes wê îdanekê ev komîte ha wê bidê xuyakirin çiqadî dagirkariya Tirkî çiqasî astangî û zehmetî gihandiye milet wê heye îtîrafeke siyasî ji kê navdewletî bistînê wextê şandek şanok ji Netewê Yekbûyî bê Herêma Kurdistanê demeke ku îtîrafeke siyasî bi herêmê tê kirin. Ev aha ez bawer dikim dewletê peymanî yê ku îro di hundirê Rojavayê Kurdistanê de belkî ew ji kê piştgirtiyayê bikin. Lê di di warê di warê hundirû de ka komîta ku bê amadekirin heta çiqasî xurtbûna wê heye weke ku ez dizanim berpirsyarê Rêveberiya Xweser li Washingtonê karekî wilo dike bi rastî û têkiliyên pê re hene û karine wilo tê kirin komîte ku vê piştgirtiya wê bê kirin yanî ew berpirsyarê wê nayî li Washingtonê piştgirtiya wê bê kirin ez bawer dikim heye bi ser bikeve. Heta ku Aha, doktor biborî. Lobiyeke xurt li Amerîka heye ku piştgiriya Kurdên Rojavayê Kurdistanê û daxwazên bi vî awahî bike? Mixabin kak Dilbixwîn ew lobiyê ku mihov hêvî dike di pêşiya lobiyê Tirkî de bizekinê nîne. Gerek em hov piçekî rastî bê. Bes nakeve wê wetayê de ku gerek em hov kar neke ser vê lobiyê. Yanî gelek cara berjewendiya Amerîkî meselen dike digihê we astê de ku tecawiza wa lobiya bike, lobiyê Tirkî bike ya lobiyê Ereb bike ku karibê meselen qizincîkê rêveberiya xweser bike. Îro berjewendiya Amerîkî xweşik xuya ye di herêmê de û berjewendiya di Rojhilatê Navîn de derî Îsraîl wana îro bi hêza Kurd re ye çi li Rojava çi li Başûrê Kurdistanê bê yanî. Îzin li vê derê Ev şanoha ku derkevê rast e wê diplomasiyê ew diplomasiyê Tirk ew lobiyê Tirkî lobiyê Ereb bi her yê dijî wê bisekinin bes nakeve wê wetayê de ku nû nûhaya yanî bi ser bikevê. Nakeve wê wetayê de ku hem meselen dewletê dewletine derve yê giring piştgirtiya wê nekin. Ji ber ku Îro berjewendiya hinek dewletê heta di hundirê NATO de jî kê berjewendiya Tirkî dikeve nakokî hev de û bi taybet îro berjewendiya Amerîkî jî kê li vê dê dikeve nakokî hev de derbarê wî nay çi di Îsraîl de bê çi berê di Ukrayna de bê. Bes mixabin ku pirsa te ew lûbî bi rastî nîne. Ez dikarim vê bêjim di du sala di sala heta 2018 de ji kê weke encamê Niştimanî Kurdistanî bi rastî me lûbî gelekî xurt ava kiribû û gelek cara jî xweşik em diketine Koçka Spî de û me axiftin dikir û ser vê astaha lê mixabin piştî 2018 ser astana hin kêmasî yanî kêm ket ew rola me kêm bû û ez bawer dikim piştî wê nare ji kê hingî teban 2018 me sekinand lûbîkî xewî qewîn Mixabin taban gelek kar jêr tê kirin. Çi lazim e doktor? Dizanim yanî mesela lobî meseleyeke ne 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 rehet e yanî divê hêzek li pişt be yanî çi hikûmet be çi jî yanî hêzên mezin li pişt bin. Lê çi li pêşiya we dibe asteng? Mesela niha li gor ku ez dişopînim dostên Kurdan li Amerîka hene. Di kongres de hene, di wezareta derve de hene, di nava dezgeh û saziyên sivîlên Amerîkî de hene, di nava medyayê de hene. Çi dibe asteng ku lobiyek ew ew dostên Kurdan nebin lobiyeke baş ji bo Rojavayê Kurdistanê? Bi rastî sê çar astengî hene. Yek jê ew e li lûbiyê dewletê dagirkarê Kurdistanî gelekî xurt in û bingeheke gelekî giran ava kirine û bi taybet jî kê pirraniya cara me dîtin wextê ku berê me têkilî dikin bi rastî bi şiklekî girîngî dijî têgerê daxwaziyê miletê Kurd bi giştî dikirin. Bê gotmeyzê newla partîke ya heremeke ya paştike karekî gelekî Giring kir û bi rastî rola wan gelekî xurt bû. Çi di warê diplomasî de, çi di warê aborî de bi milyonê dolara taban serf dikin di kongres de dikin. Ya di dua ev na taban xeyrî vê na çi tê xwestin? Ewelen divê divê bi rastî alîkarîke aborî gelekî xurt hebe ji wa kesê ku rolek karê vê rolê bileyzê ku bihêlê vala bibe bes ji vî karî re. Didmêzenê piraniya xortê yanî sazî zanebûnê Kurd yê ku li Washingtonê bê li welayet me dî jî bin piraniya wana didmêzenê di ser karê xwe de karekî dî dikin ji bo jiyana xwe karê dixwarin karê diplomasî bikin bi taybet wextê ku tu ne vala bê ji karê diplomasî tenê re wê gelekî kêmasî keviyê de ya di dua ya di dua bi rastî têkiliyê Hêza Amerîkî her tim ji kê dikir nedidîtin ka ev kesê ku ware kar dikin bi navê miletê Kurd e ya bi navê partîkê ye. Ev ev problem her tim jî hebû. Her tim jî digot ka hûn dikarin bi navê miletê Kurd biaxivin ya na. Û me curet nedikirin bêjin wela em meselen berpirsyarê miletê Kurd timamî ne. Ji ber ku ê dijî me derkevin. Ev jî kê sedemek bû bi rastî jî. Xala sisiya xala gelekî giring ji kê weke gote da xuyakirin. Sazîn hene yanî ez karim vê nabêjim sazîn yanî yê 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 cihûwa li vê derê. Gelek têkiliyê me bara xwe bû ke AGC hebû heta yanî sazîna wan gelekî giring nexwazim navê temama bêjim bes têkilî bi wan hebûn lê hertim çi dima Ew ji gel bercewendiyê xwe dimeyzîn. Têkiliyê wan a bi Rojhilatî Navîn re heta çi qasî astê karin bimeşîn. Ev timam astana gine dê lê ser vê timamî derê. Heger bercewendiya Amerîkî xwest îdanekê ew ê lobiyê Amerîk Kurdî derxê. Ew ê wena farix bike. Tê bîra me ji 2014 heta 2018 bawerke gelek car em li malcikê bûn Tedî têkilî me re hate kirin ji ber ku berjewendiya wan dihate xwestin. Ev jî ke roleke teban û ev berjewendî kengî tê xwestin wextê ku hêza Kurd di hundirûyê Kurdistanê de xurt bê. Hingî bandora xwe jî li hundirû dike. Yanî sê çar xal ji her du aliya ve tê de hene yanî rola xwe dileyzin. Lê mixabin heta vê kêlîkê Diplomasiya Kurdî, lobiyê Kurdî di Washingtonê de ne di wê astê de ye ku karê pirsgirêka miletê Kurd bi giringbûn deynê ser masê çi di Kongres de bê çi di Koçka Spî de bê. Gelekî spas Diktor Mehmûd Ebbas, nivîskar û şîrovekarê siyasî ji Amerîka ji bajarê Teksas mîvan bûyî.